Bi sedema şer û aloziyên Tirkiye û pkk û çolkirina gundên devera Berwerî Balano, nebûna cihê vehewandinê xelkê van gundan, neçar dibin kepr û xîvetan dirust bikin û tê de jiyana xwe biborînin. Ji ber ku hîç rêyeka dîtir nemaye. Birav kepire min a çêkirî ji ber xelkê gundê Kêste me yê çêkirî ew ê şwêrê hatîne dev me sê mal in. Her sê malê de me gele cara cihê me gele bertang e mêvan jî tên em aqlebe têne vêrê. Me ev dira çêkirî û ji ber hindê jî vêrê nêzîkî gund ye ke şolek hebe şên biçin û bên ve. Xwedî heta vê gavê çi emel nîne. Çi emel nîne bo zivrînê çimkî çi tişt nemaye hemî yê sotîn bîstanê sotîn yanî Mesela wekî reza, wekî bohîva, wekî sêva ev tişte hemî nemaye, hemî sotî aqar. Zorbeya xelkên wan gundên dihêne çolkirin qesta komelgeha bêgova dikin û vê komelgehê jî cihê vehewandina vê rêja zor nîne. Ne xalo. Na wela xelkê evê ciyara wan ser pazîye, ser çêlîye, ser bîstanîye, li bacankê ye, şolê dikin ciyara wan serwîr ye. Vê gavê li Bêgova ne bajêrekî zexm e. Bes hinda avahî nînin, avahî heko yê hebin jî evana çi tişt nîne bidit xwedanê xanî heta bi çi tê ve. Îdara wî li Bêgova nayê. Xwedî jiyana wan got dê kêstev çekî hatî berdanê. Wey mal mal tê de nemane. Bes îlle ema rojê biçin milkê xwe av din û tên, wey dî newêrin. Mal jî xwanî li tecemua bêgoma nemane. Xwedê me ev kebra çikê xizmêt birayê me îhtîmale bên binî. Ci xwanî nemane li bêgoma. Îlle ema hosa bên binî heta jiyanan derva bi cekadê kî veçin. Leşkerkêşî û şer û peydadanên di navbera Tirkiye û PKK'ê de roj bo rojê berew zêdebûnê ve diçin û ev yeke jî dibîte sedem hawlatî gundên xwe çol bikin û derbe der bibin. Bêgova yek ji mezintirîn komelgeha li ser astê parêzgeha Duhokê dihête hejmartin. Lê li gorî gotina hewlatiyên wê ku vî komelgehê şiyanên wê yekê nînin ku awerên van gundên he hemiya werbigirin. Eger şiyanên vehewandinê jî hebin ku xelkê van gundan di şiyan de nîne ku kirya avahiyan bidin ta ku lê bimînin. Lewra neçar dibin li ber lêvên xabîran û avan ku çadiran û her dîsan kepran bi xwe Durist bikin. Zêrevan Gulî ba dînan komelgeha Bêgova.